Nivîskar û siyasetmedar Mehmet Hanifî Alır di pirtûkên xwe de rewşeka spesîfîk ya Kurdan tîne ziman. Bînava rohê melayê cizîrî Zarokatiya Alır li Agiriyê medreseyên Kurdî de derbas dibe û ew paşê derbasî Stenbolê dibe û zanîngeha teknîk ya Stenbolê xilas dike. Alır Kurdî, Tirkî, Erebî, Farsî û İngilîzî dizane û bi van zimanan jî lêkolîn dike. Ez mühendisim. Ji mektebê hewl şunda üniversite, Beriya Üniversite, İstanbulê xwendiye. Üniversite İstanbul Teknikê ez jûr mezûn bûme. Ez mühendisim. Li derbayê welateke 10 salan xebitîm. Alır di sala 2007-2021 da wek parlamenterê AKP dikeve meclisê lê ew ji nivîsên xwe yên Serkurdan dest bernade. Herî dawî jî Alır pirtûka bi navê Pîrê Pîran Ebulwefa el Kurdî û îrfana Anatolî nivîsî. Ev pirtûk li ser Ebulwefayê el Kurdî ye. Ebulwefayê el Kurdî ew şexsiyeta ku bandora wî li ser Alewîtiya Anadolu'yê li ser terîqetên Anadolu'yê çî bûye li ser wî nivîsiye. Li ser pirtûka Pîrê Pîran Ebulwefa el Kurdî û îrfana Anatolî roja îmzayê hate li darxistin. Wezîrê Berê yê Çandê Ertuğrul Günay, nivîskar Mehmet Bayrak, parlamenterê Partiya Devayê Mehmet Emin Ekmen û gelek kesên din beşdar bûn. Kendisinin ifadesine göre Sayın Hanifî Alır'ın Li gor vegotina birêz Hanifî Alır, Ebulwefa el Kurdî bi kevneşopiyeke 1000 salan pêk hatiye. Di navbera zerdeştiya Kurd û İslamiyeta Anatoliyê da rêyek vekiriye. Di vê pirtûka birêz Alır da ev vêyekê jî gelek baş dibîne. Çandeka taybet li Anatolî hatiye da mezrandin. Zaneyên olî û gelek zaneyên cûr bi cûr li vê derê derketine. Lê Mehmet Hanifî Alır ciyekî taybet ji bo Ebulwefa el Kurdî diyar dike. Pîrên Anadolu'yê ji Baba Garkin, ji Hacı Bektaşî Velî, ev gî mirîdî wî ne, ji Hacı Bektaşî Velî 2 sal ewl fikr û remana wî pîşî hatine vê herêmê. Yani bingeha kültüra baweriya Anadolu'ya ya sivîl bi destî wî hatiye çêkirin. Berê pirtûka Pîrê Pîran Ebulwefa el Kurdî û îrfana Anatoliyê Mehmet Hanifî Alır di sala 2022 da bi navê li ser Kurdan pirtûkek nivîsî. Alır di gelek govaran da jî lêkolîn û gotarên xwe yên li ser çanda Kurdan û Anatoliyê jî diweşîne. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.